Birêz Mistefa Şefîq ew şirovekarê siyasî ye û şarezayê karûbarên Tirkiyeyê niha li stûdiyê mêvanê min e. Kak Mistefa hûn bi xêr bên. Zor spas. Êdî pêvajo gelek hebûne bo çareseriya pirsa Kurdan. Her li destpêka dirustbûna komarê dema ku Kurdek ji bo parlemanê hatike xan hatike gazîkirin bi cil û bergên Kurdî got em û Tirk birayî ne, şûnda hate bidarvekirin te dît. Ew jî hebûye. Kurd açalimi li 1999 hebûye, 1990 hebûye. Ew niha tê behskirin gelo tu çawa dibînî fiilen cudatir e li ya berê? Belê cudabûnê xwe hene. Wek ku ez dibînim ev pêşveçûnê ku di herêma Rojhilata Navîn de heye bi taybetî şerê salekê ê Îsraîl û Hemas piştî wê Hîzbullah û bi giştî miqabilê Îranê û baladestiya Îsraîl di Rojhilata Navîn de Ew prosê ku cara digotin prosê dîzaynkirin yan prosê Rojhilata Navîn a nû, ez texmîn dikim hindekî dî carekê dî hate rojevê û serî jî bû. Eva prosên berê ên çareserî ku li Tirkiyê bûn zêdetir ji bo siyaseta navxwe ya Tirkiye giring bûn. Lê vê carê hem ji bo siyaseta navxwe ku niha Tirkiye serûbendê gorîna destûrê ye, destûra yanê ya ya sedsalî ne ya ne ya nêzîk û ji aliyê dî jî ve ji bo siyaseta herêmî ji eynî wext de. Bi qenaeta min di pêvajoya vê carê ji bo Tirkiye jî û ji bo Kurda jî ji bo siyaseta herêmî û dîzaynkirina herêmî jî gelekî giringtir e ji siyasetên navxweyî. Ji ber vê Em dibînin ku li Tirkiye jî tenê ne hîzba desthilatdar ku di pêvajoyên berê de zêdetir hîzbên desthilatdar yan kî li desthilatê bû ew ya zêdetir ew ê dît kir layenê opozisyonê hêzên dî zor ne bi vê ew ê rabûn. Bes vê carê em dibînin hem hêzên desthilatdar hem jî yên opozisyonê tev li ser çareseriyê rêk in. Bes li ser şêwazê çareseriyê rengê cudabûn hebin. Li ser uslûbê teamul digel meselê rengê cudabûn hebin ema li ser zerûreta çareseriya pirsa Kurd muttefiq in. Di alî Kurda jî de ez texmîn dikim êdî şerê çekdarî bi rastî li ser Kurda bûye bar. Ne bes bo Bakurê Kurdistan, bo parçê din ê Kurdistanê jî. Ev e ne ku em dijî şerê çekdarî ne. Ya ne ew e ku niyetê me li miqabilî dijmin yan dagirkerên Kurdistanê niyetên me guhertine. Nexêr. Pêwîstiya aştiyê, pêwîstiya çareserkirina siyasî ji pirsa Kurd re bûye zerûretekî rojane ku vê bargiraniyê ser gelê Kurd jî rake. Belê, helbete li Tirkiyê kak Mistefa Anî pêşhatên nû hene. Ji ber ku ji nêzîk ve rewşa Tirkiyeyê em dişopînîn, Di gelek serdeman de me dîdarên bi bandor di gel berpirsan kiriye yên peywendîdar. Yanî yekem car e, bi nimûne Özgür Özel dibêje dewleta Kurdan bila dirûst be. Yekem car e tê gotin Dewlet Bahçelî yekê ku digot Kurd esten bin dinyayê jî nîne. Niha daxwazeke ku Ocalan bête nava parlemana Tirkiye xîtabekê bixîne. Osman Ocalan seredana Ocalan kiriye. Heta tê gotin Qaraylan jî gotiye em bo pêvajoyeke nû ya berhevîn. Lê ewa li Enqerê jî rûday, ew jî pêşhatek hişûn em dê behsê wê keyn. Lê ew pêşhatên niha li Tirkiyê tu çawa dibînî bo vê pirsê? Yanî ez şêm kurtî wisa bêjim. Yanî vê carê zêdetir em şêm bêjîn dewlet di vê nav vê projeyê de ye bi hemî muesesatê dixwe ve. Ev giring e. Meselen we behsa Dewlet Bahçelî kir. Şer li Tirkiyê rast e şerê Pkk û dewleta Tirkiye bûye. Lê di nav dewleta Tirkiye de MHP hêza baladest bûye li ser nejadperistên Tirka bi giştî ku ew jî quwetekî mezin e hem di nav leşkerê Tirkiye de hem di nav emniyeta Tirkiye de yanî hêzên emnî hem di nav dewleta kûr de. Yanî em şên bêjin ji rexekî ve jî şerê Pkk yan şerê Kurda di gel nejadperist yan hêzên tundrewên nejadperistên Tirkiye bûye. Ji ber wê hatina vê qenaetê ku hêzên beramber hev bên li ser masê daniştin va parçekî çareseriya şerên çekdarî hemî dinyayê bûye. Yanî ê ku şer dikin dikarin çareseriyê bikin. Hatina vê qenaetê yan gihiştina vê xalê, vê mistewayê pêşveçûnekî giring e. Cidiyeta proseyê vê carê hindekî zêdetir nîşanî Bes tiştekî din heye her dema ku proseya çareseriyê li Tirkiyeyê çêdibe pirsgirêkeke weke du çêdibe. Bi nimûne sala 1990 an serdemê Turkil Ozal. Te dît enî pirsgirêk çi nema bo çareser be êdî bêguman çend serbazên Tirkiye hatine kuştin êdî Ozal nema. Generalê wan hat. Enî ewa Duh qewmî li Enqere gelo. Mirov nikare bêje ku ew ji mîna vê rewşê ye. Yanî em dişên wisa şirove bikin. Ne tenê li Kurdistan, li hemî dinyayê. Qasî ku dostên aştiyê hene, du beramberî wê dijminên aştiyê hene. Ê ku di aştiyê de berjewendiyê wan xirab dibin hene. Ê ku li ser şer jiyan dikin, li ser xwînê jiyan dikin hene. Bi taybetî li Tirkiye muadelat gelekî aloz in. Tirkiye bi mewqeyê xwe yê jeopolîtîkî etrafên ku berjewendiyên xwe yên stratejî di Tirkiyê de hene gelek hene. Û em niha jî dibînîn yanî navbeyna Rojhilat û Rojava, Rûsya, Çîn, Amerîka, Ewropa yanî milmelaniyekî hinde tund heye ku reng e bi aştiya Kurda û Tirka gelek ev berjewendiye çêbibin. Ji ber vê etrafên ku naxwazin aştî çêbibît gelek in. Hemî ca jî wek we îşaret pê kir ne tenê di meselê aştiyê de heta di prosekî cidî di Tirkiye de dibe. Mesela par eynî vê wextê yekî Heyva 10 yanî yekî Oktobera 2023 eynî çalakiyekî bi vê ewê li ber emniyeta ewê çêbû pêşî hilbijartina bû. Pêşî hilbijartina bû. Yanî hedef ew kirin. Vê carê em çêbûn. Wek we got di serdemê Ozal de Ozal û komek kesayetiyên hem yên bîrokrat ên rewşenbîr hem jî ewêdî hatin kuştin ji bo ku prose bê ew ew kirin. Di mesela pêvajoya 2014 de hem bi şerê xendeka û hem li nizanim bi çalakiyên bi heman şêwe hate astengkirin. Niha jî asteng gelek in. Bes bi qenaeta min ê ku îrada şer nîşe didin, ê ku dixwazin şer bikin, divê ê ku aştiyê dikin îrada wan ji wan. Û di nava Kurdan de tu bersivê çawa dibînî? Dem Partiyê pêşwaziyê lê dike, Selahedîn Demîrtaş pêşwaziyê lê dike. Di nav Kurdan de jî problem hene. Di nav Kurdan de jî pirsgirêk hene. Yanî heta niha ê ku bersiv dane vê pêvajoyê û em dibînin dewlet jî wek dixwazît bi muxatabê vê îşê bigirît Ocalan e û Dem Partî ye. Heta vê deqê li ser mesela Qendîl yan jî em bêjin pkk bi giştî dewlet pîçekî dûdil e. Ez wisa dibînim, ew nêrîna min e. Me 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 ew nekiriye. Ji ber di hilbijartinên berê de Abdullah Ocalan yek du cara bangewazî kir, Qendîl zêde gudar nekir. Di daxuyaniyên va rojan ên ên Qendîl jî hindekî bi vî awî ne. Xaseten ya Cemîl Bayek ku dûnê daxuyaniyek da. Piştî de daxuyaniya Dewlet Baxçelî got ê ku çek dayînê û qerara çek dayînê bide em ne Ocalan e. Yanî vaya hindekî ew dike ku renge nakokî di hindek mesela de derkevin di van meselane de. Lê ev ez heta hedekî normal jî dibînim. Tu nabînî ev sedema wê yek e ku bawerî di navbeyna Qendîl û Enqere danîne? Tu zanî di me di pêvajoyên wisa giring de, di qerarê wisa giring de wextê tu 1001 hesaba dikî heta qerarekî şer didey. Bêguman tu ya tu 2001 hesaba ji bikî heta tu biryarê aştiyê bidey. Yanî çênavî li ser niyeta, li ser qenaetê şexsî, li ser nîgeranî û bêbaweriyê mirov vê qerar. Nexêr mirov hemê etrafên vê meselê şirove dike. Mirov destê xwe ji dixe nav agir lê qerarên wisa tarîxî ji pêwîstî bi cesaretê heye. Birêz Mustafa, mijara rolê Ocalan. Ocalan heta Baxçelî daxwaz kiribû bête nava parlemana Tirkiyê êdî li wê rê biryarê bide dawiyê wekî ew dibêje bi tîrorê bîne. Kewata roldan bi Ocalan. Piştî 40 û tiştek mehan careke din malbata wî ew dîtiye. Tu vê pêşhatê çawa dibînî? Ez giring dibînim. Ya wek min got ev proseyê aştiyê bi tenê bi Ocalan bi rê ve naçe. Bi tenê bi Qendîl bi rê ve naçe. Bi tenê bi Dem Partiyê jî bi rê ve naçe. Bi qenaeta min divê medya gelek li ser vê şol bike. Bi îcabî ne bi selbî. Yanî babetên ku zemînê çareseriyê xweş bike. Bi dirustkirina raya giştî. Civaka sivîl di Tirkiye de giring e. Meselen bo Bakurê Kurdistan rast e Dem Partî niha hêzekî diyar e û li parlemanê ew ê dî xwe. Bes partiyên siyasî yên Kurdî dî jî hene. Ci jorên bazirganî hene, ên pîşesaziyê hene, ên parêzere hene, komên ku heta niha çalakî ji bo zimanewaniyê dikirin hene. Bi qenaeta min vana hemî dibê bên platformekî çêbikin. Ewana reng e nebine muxatab li ser mêzê nerûnên di meselê çareseriyê de. Ne ew hêz in ê ku bên li ser mêzê. Ema dikarin civaka Kurdî hazir bikin, reya giştî hazir bikin, bi etrafên wek xwe yên Tirkî ve danûstanê bikin. Çunkî hazirkirina civaka Kurdî jî ji vê re gelek giring e. Yê ku zemîne berê xerab dikir û nehêle aştî çêbibe. Tenê ne dewlet bû, tenê ne hêzên emnî bûn, tenê ne hîzbekî siyasî filanî bû. Rast e hîzbekî siyasî filanî dewrekî reîsî di vê meselê de hebû. Lê civaka Tirkî jî ji vê re ne hazir bû. Civaka Kurdî jî ji gelek tiştan re ne hazir e. Niha jî ez dibînim sosyal medya Kurd hemî dibêjin va muamele ye ser Kurd e. Va dixwaze Kurda careke dî bifiroşe yan jî zirûfên siyasî yên herêmî ji bo Kurda musaîd in ji bo wê dixwazin muamerekê bikin û çewaşeyekî dî careke dî pirsa Kurd çewaşe bikin. Heta ve dem çavdêrî siyasî jî li ser asê Başûrê Kurdistanê jî me medya şopand vê yekê dibêjin. Dibêjin ev e xapandineke ji bo ku hêdî hêdî Kurdan bi awayekî nerm nêzîkê xwe bikin şûnda her tiştekê tevlî hev bikin. Hemî mumkîn in. Lê siyaset bi vî rengî nayê kirinê. Yanî tu neşê bêjî wellahî xapandin e ji bo wê em dê çîn li pişt çiyayê razên heta ku Dewlet niyetê xwe bigorîtin. Tu dê niyetê dewletê bi çi gorî eger tu neyê ser mazê din. Em şên vê jî bêjin aya pêgehê Kurdan, pirsa Kurdan, girîngiya Kurdan, di niha de huşmendiya Kurdan gelo di wî astî de wisa bi sanayê bêne xepandin dîtina te? Yanî Kurdan mecalê wan ê nêvdewletî jî fire bûye. Mecalê wan ê navxweyî jî me niha tecrûbekî li Kurdistana Iraqê jî heye. Danûstan sedsala me digel dewleta Iraqê danûstandin çêbûne. Rengê hindek cara wan em xapandibin, rengê hindek cara me xwe xapandibît. Ne şert e ku her mijar dewlet mirov bixapînîtin. Lê kesên siyasetê dikin li ser navê gel, berjewendiya gel çi dixwaze divê îsrar bin ser wê. Berjewendiya gelê me îro şer dixwaze, berdewamiya şer dixwaze yan jî çareserkirinekî siyasî dixwaze. Ez dibêjim eger em 50 salê li jî şer bikin, nîhayet em dihêne ser vê nuqtê ku dewlet niyetê wî xerab jî bin, em bi van niyetên xerab haziriyê ser çareseriya siyasî bin. Keweta Kay Mistefa yekê bi gortî tu kesayetiyekî siyasî yê diyarî nava tevgera siyasiya Kurd a. Henî ew dîzayna niha li Rojhelata Navîn tê behskirin. Heta li hin berpirsên Îranê jî li xwe ditirse. Her welatekî li xwe ditirse. Yanî gelek behsê Kurdan tê kirin. Bi awayekî giştî bi Kurdan ev pêşhatên nû dê çi gehîne gelo? Tirkiye li ser vê gelek nîgeran in. Bi taybetî pêşveçûnên Hemas, ye li şerê Hemas û Îsraîl û Lubnanê û heta hedekî paşekişa hegemoniya Îranê di mentiqê de Tirkiye nîgeran kiriye û heta niha jî bersiva Rojava û Îsraîl ji bo Tirkiye bersivekî zaf erênî nîne. Yanî hindekî helwêstekî nîmçe nerênî mirov dibîne. Ji bo Kurda ez bîdaz jî min gotiye pêşveçûn di berjewendiya Kurda de ne. Qonaxekî ji 91 dest pê kiriye heta niha bo Kurda hengav bi hengav ber wî pêş diçe, ber wê ew naçe. Lê pirsgirêka Kurd pirsgirêkekî ew qas rehmet e ku em neşên bêjin şevek û rojeka dinya bû gul û gulistan û bû beheşt. Nejîn bêjin wellahî hemû tişt bû sifr û em zivirîn ev sala 1923 û dema lozan. Nexêr. Ev merhele ew ê hindek cara bi jor hindek cara bi jêr, hindek cara bi zehmetî hindek cara bi rehetî ew ê pêş de biçe. Pêşveçûna pirsa Kurd ez dibînim ku piştî wan pêşveçûnên Rojhilata Navîn di roj Sûriya de reng e pêvajoyekî nû bête pêş. Eva ku li Tirkiye dibîtin sere destpêkek e, reng e piştî deh panzdeh salê dî em netîceyê wê bibînîn, em sibe û du sibehî nabînîn lê ew ê pêş de biçe. Ez di wê qenaetê de me rexmî astenga, rexmî kospa ew ê pêş de biçe. Tirkiye berjewendiyê xwe diparêze lê em Kurd jî divê berjewendiyê xwe biparêzîn. Pirsa Kurd geştiye qonaxekî nû. Bi taybetî jî di Kurdistana Iraqê de çespandina federalî, pêşveçûna pirsa federalî û demokrasî di Iraqê de seretayekî zor giring e boy pirsa Kurd. Min gel kitêbê di xwe de nivîsandiye vaya. Bi serkeftina pirsa federalî û demokrasî di Iraqê û Herêma Kurdistanê de bi hengavekî giring e bo çareserkirina pirsa Kurd bi tevayî. Her bi vî formî. Belê. Birêz Mustafa Şefîq, şirovekarê siyasî li stûdyoyê mêvanê me bû. Gelê spas. Ez spas te dikim. Spas.